Partiya Çepya Kesk li Enqerê qada tuzu çayrê li ber çardehê Gulanê mîtingeka girseyî çêkir. Heberdevkê Partiya Çepya Kesk İbrahim Akın û hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP Mithat Sancar jî beşdarî vê mîtingê bûn. Mîting bi coşeka mezin wek cejnekê hate pîrozkirin. Berendamê Partiya Çepya Kesk İhsan Seylan ji dengê Amerîkayê ra hestê xwe wiha vegot. Coşa îro jî mîna roja Newrozê Newrozekî xweş e. Heval o girgir dora me toplu gelê me ji her fikrê, her zimanê, her kesê hatine vedere. Kilamê Kurdî û Tirkî dibêne û wî coşê ew rabûne dîlanê. Em xwazin va dîlana biber serbilindî. Em dixwazin ji bo çardeh Gulanê bibe nîşana serkeftina me. Herkes denge kapısı Yeşil Sol Parti'ye hani milletvekili bir şey parlamento her bir şey Kürdü Kürdistan tamamen Kürt'e bekle 40 kişi bir bilek Mora kalbine dağınık bas. Em hêvîdarin ku roja panzê Gulanê em bi rojeke nû bi rojeke ronahî şiyar bin. Roja çardeh Gulanê em dixwazin gelê me here ser sindiqa herkes bira dengê xwe bide xwe serkeftin serkeftin serkeftin. Partiya Çepya Kesk cara yekem li Enqerê mîting durust kir. Sevgili dostlar, Di vê mîtingê da evet, peyama az herî kaldı. giring ew bû ku Az kaldı wê ve Partiya Ankara'da Çep bi hêzeka çok değerli mezin arkadaşlarımız têkeve Yeşil parlamentoyê. Sol Parti altında Arman vekil Cavan adayı wê oldular. ku di Onları warê hepiniz pirsgirêka biliyorsunuz. Kurda çareserî Şimdi söylersem çêbikin. ayıp ederim. Eyüp Onun Demir, için Denge bütün Amerika, adaylarımızı Enqere. buradan meclise göndermeye var mıyız?